Dijwar. Îsa dê ji esmana wê namînin zilm û sitemkar. Wî demî dê rehm barê. Rê namînin Decal barê. Piştî Mesîh wî dikuje, paz dê li rex gurgî cere. Erê ma ne ev rûke ye, hemî tişt li sifrê hazir, misilmana bi şertû ve, sipê dizî bûne kafir. Bexdad û Medîne û Şam ehlîmen naçite navê. Tenê nemaye yek îslam lê bike nêçîr û ravê. Tev bêol û bêbawer in, ne Îsa, haşa, bên Xwedê nîne. Serheşk û serhişk û meşrekî ber in ya biyabana serbirîne. Yê ti ravên Sedam û Tansu, Hezar Esed û Ecevît, erê babo pa te çi digot, baş e Îsa lê kê kujê? Li ber berz e. Nizam dibêje me helal e an ne. Roja roja Berêz Ocalan hatî girtinê piştî hingê wekî serkirdeyekî Kurd ez bawer im her helbestvanekî Kurd mecbûr e helbestekê li ser çêke. Û ez dîrî bîr û boçûnê hindek lalê siyasî me ev e wekî kesa piyawî ku Kurdekî şoreşgêr û hatî girtin. Piştî ku ew hatî girtin Tirk pitir peşêma bîn ev ê hete cewîte. Ducar pişt me cewîtî. Komara bê yasa û distûr te çavdî her weke xwe kir. Tu vemayî damay û serşor ev bare jî te li xwe kir. Ê Şêx Seîdê Pîranî û Şehîd Doktor Qasimlo mîna Qazî û Barzanî ev jî ji bo te bela bû. Me qeydê Tirkiye gelê te ker. Hala sen ne yapıyorsun? Doğrudur ki kurt kan içer. Tükendiğine bilmiyorsun. Biz bitmez birer birer. Bi girtinê bi dawî nabîn, pitir diçîn berew pêş. Ewên di xew jî şiyar bîn, tu mayî ker û lal û gêj. Tu negihayî merema xwe, ji me pir in xaliman, roj bo me ye û ne bo we, her em în siyar û dan. Ez bawer dikim dê wek me lê. Spas. Wez'ê me gelek xerab e. Min got dê divî ez bêjim me Min divî ez bêjim me rewşenbîr de gelekê vê bes mixabin. Hemî Şingalê pêşmerge ne û heresên panzî xanan anda gelek rewşenbîrên vê. Navê helbesta min Babelîsk e. Balîstik, Babelîsk. Bi çi kawdanek berew va jî bi ser me de hilweşa xwar, Xudan namîs li nav na jî tenê diza xwar û vexwar. Doktor û mamosta û tore bêhoş ber bûne dinyayê, mane ker û lal û gore gaziya wan deng jê nayê. Ez ê dibînim guleka zer ji bêzariya pistirî ya çiq ber difna yekê ker ji kera yekê zirzirî. Ma ne heyf e îro jiyan. Ma ne heyf e ku dira spî, nîşan û dirûşmê aştî lîşt sêwê bi tişkefta tarî û bibit alî ji bo dêwî. Yan ji gelo îro jiyan kevit ber dilê tivegê, wargehê me deşt û zozan bibit gorepana cengê. Heta gaveng ez gelek lê bî. Roj pîroziyek e û hemî mirovê salih û mirovê baş ew ê heş ol û miletê xwe bikin heş rojê. Roj wateya ronahiyê ye. Û roja min jî bedegerina ancak bî, kiçik bî, hizb bî. Li min vegere ji bo te bibînim, ji xerîbiya te ez xar û dînim. Xembarê te me min hû nehêle, eger tu nebî bizane ez tînim. Min tu ya biyayî ji vê dinyayê, ku ez jî te bikim tu çi manayê. Te ez bêhoş û sewdaser kirim, ji vana te me tu bo çinayê. Serê min cardî berz û bilind ke, dil pir têhniye, vîna xwe têr ke, ger di vînê de şarezane bim, tu bibe mamosta û tu min fêr ke. Ya çoyê borî rojê bi zivrebe, li warê min şev e. Jê dernekeve. Navbera me de dudilî nema, ez bextê te daş min jê nekeve. Ez dê bi we nekê tê xwînim, çendekê tê. Xwedê ez dizanim hingê neta gavin. Ev ez bi we dixwînim bêjinê helbestê nîxwaz. Her nivîserek û helbestvanekê dipişîne bija behsê nîxwaziyê dike ku helbesta nîxwaz ev e ya klasîk ev e nizan çawa ne filan bêvan e ya şon be naveke ketî ser helbestê ew xwe xwe ne klasîk in û ne nîxwaz in. Ne tenê helbest nîxwazî helbestê re ne. Berê şîrka me berê şîrka me heşt gerîbî bes me heşt Her çavek sacorek fîşeka me li ser girê dan. Wê gavê ez ne pêşmerge me. Şîrka min êk mitre ya du qumçeyê pê. Nêxwazî hemî kuştin. Min carekê xewnek dît. Xewnê şair. Eve nêxwaze. Pêt min didî. Mîna şêtekê bê hevser, min geştek serberdayî dikir. Bêyî bêyî zargeh şemşemot kim, şemşemot bim û nasname pehniya destên min bixwe, kontrol wergera bera inter. Diçom û diçom ta giham deryaya Vînê. Li ser lêva vê deryayê gotinekê ji gotinên spî çengekê xwe bo min dikir, papor û yêdî jî genî, bed guhastin, ji derya şîr û şerbetê bere û koçûna biheştê min bi dorbîna şehîda bi hizrên belek bi guhan didît. Hemû gelên welatê min li hev dicivîn, peyman girêdna, peyman girêda nedima kerbikîn. Gozê çeto dibûn evîndar, heş êk dikirin, şîp êk dikirin, beçke şêrên spî jê dibîn. Navê levekî ji nevê xwe kiribûn aştî. Ava Dîcle û Firatê di nav destan de dimeyî. Serobiriyên Qabîlê evî serdemî ditiraşîn. Parzîngên listên mirinê dida nav mila û ji warê me sinordar dikir, berew nav konên lêfreşa dibû penaheng. Ez ji xew rabûm, xwedanê xewneka çirrî, ne gaz, ne xaz, parîke û bêelemtî. Şehrê min xwe ji bo guhê dana xweşim kir. Min helbestek çêkir bir ser axir. Helbesteke gelek gelekî bi viyana min e. Lê mixabin. Kabira eger menteqa dêre bike du sala berpirsê bingehê afiret a bî û min helbesteka afiretê hay gelek gelek xweş e bes min hemî zilam in ma ez wa bêjim çî çav re dirê min wan bêjim. Bêje em ji bo wan bêjî xweş e. Nê baş e. Ez dê bêjim hîn bo wan bêjim. Gelek caran te min ser Mafê afretê de bû. Mafê afretê wisa, mafê afretê wisa, mafê afretê wisa. Mafê afretê çi ye? Ez dişim mafa gele rengan in, bes mafê ez dim afretê. Navê jin û jiyan. Afretê tu çi, tu dizanî? Tu li ba min jin î, zîn î, jiyan î. Te ez afirandim ez dizanim lê tu dizanî? Min tu di aydolojiya xwe de kirî pîrefa û min baran ji nava her du destên te varand, tu dizanî? Min tu kirî day min tu kirî dayik û xwîşk serê hozê kire teşî û xist destên te û te jî li dîvheza xwe zilrand. Tu dizanî? Min tu kirî muxtara zivingê û mohra te û mohra te bi xwîna dilê xwe niman. Tu dizanî? Min tu kirî pêşmerge û gerîla Leyla û hezar Leyla û Leyla. Min navê te bi lêlanî li qelem da û min tu bi mêranî pejirand. Tu dizanî? Min tu kirî zilfa xîlafey te ji min petir mafê hey. Tu dizanî? Ev ca guh nede rewşenbîrekê direwîn, dis, hîs, te bike dihleka çawçawî û pîs bila vê yekê nebîne. Tu dizanî. Min tirasiyara kevî xist destên te, ev ca bide vî negire û neçe ber simên dadwerekî bêdad, bila te nehevsengîne. Tu dizanî. Te ez afirandim, ez zanim, lê tu dizanî, min tu kirî xwedawendê duwemîn, ne ehlîmen, tu kesekê nexapîne û bila kes te nexapîne. Helbesteka kurd wekî dijin helbestê Hayko.